Bi 10 salan têkiliyên sartina bera Tirkiye û İsraîlê belkî herî zêde bandor ji civaka biçûk ya cihiyên Tirkiyeyê kiribe. Bi hezaran kes derketin û çûn bû İsraîl û Ewropayê ji ber êrişên berdewam yên rojnameyên alîgirên hikûmetê ku îddiayên komployên cihûyan dikin. Lê vexandina Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoganê bu heftayê xwe yê İsraîlê İshak Herzog ku serdana Tirkiye bike weke beşek ji hewlên şikandina tenêmayîna Tirkiyeyê tê dîtin û şîrvekar dibêjin dibe ku ew bibe sedema têkiliyên nû. It turns out that Turkey cannot really continue to be alone. هاتیه خویاکرین کو ترکیه نکاره براستی به تنها خو بردوام بکه او نکاره پیوندیه خراب هما لگل هر ولاته در دوره هبه بگومان آلیه ترک پر دخوازه کو پیوندیان سر راست بکه و وکو من گوت تشتا بهتر بالکی جمن را او وکو اسرائیلی جی به پیشمرج در باسی ناوه که دبن. Piştî ku Amerîkayê Orşelîm wekî paytextê İsraîlê nas kirî, Tirkiye nerazebûna xwe diyar kiribû û tu sala 2018 da balyozê xwe ve kişandibû. û ji nûnerê İsraîlê xwastibû ku ji Tirkiye derbikeve. Piştgiriya pehêz ya Tirkiye bu Filistîniyan bi taybetî mêvandariya çekdarên Hemasê li Stenbolê bûye xalek sereke ya alûziyan. Lê şîrvekar dibêjin Enqere dixwaze nîgeraniyên İsraîlê bide ber çawan. There have been months of negotiations. بمهانة دانستاندن هنا از بیجن پتری سالکی و ترکیه جوخا چالاکین باسکی چکداری حماسه کم کرنه. Tirkiye nîgeraniyên İsraîlê parve dike ku bernameya navûkî ya Îranê dikare bibe cek û çavdê dibêjin ku ew yek dikare bibe xalek hevpar ya her du welatan. Of course, also Turkey doesn't want to see a nuclear Iran. Helbet Türkiye ji naxwaze Îranekî navokî bibîne. Lê Îran gefan li Tirkiye nake ku ew ê Tirkiye ji nexşeyê rake wekî ku li İsraîlê dike. Ji ber vê yekê ew asta gefek cuda ye. Lê heke İsraîl aloziyên digel Tirkiyeyê sivik bike wê demê di cih daye ku li ser metirsiya mezintir bisekine. Ez bêjim ew mijarê dikare bibe alîkar bo kêmkirina aloziyên digel Tirkiye. Erdoğan her wiha zeviyên mezin yên gaza siruştî yên İsraîlê ku tu çend salên dawî de hatine dîtin wek çavkaniyeka pêkan ya hevkarî dibîne ji ber pêwîstiyên Tirkiye yên enerjiyê. Turkey actually needs gas. Türkiye prasî pêdivî gazê ye û ez bêjim zeviyên gazê yên Levîtan ku ji bo hinardekirinê hatiye plankirin dikare bibe bersive ji bo wê. Di heman demê da dê têkiliyan baştir bike û tenê mayîna Tirkiye ya rojhilata deryaya nava raz bişkîne. Lê tevê aloziyên ku pi salan zêde dibin, bazirganiya dualî tinabera Tirkiye û İsraîlê bi berdewamî geş bûye û çavdêr dibêjin nêzîkatiyek rastaqîn şansê herî baş e bo vegerina ser têkiliyên normaltir.